Niha me biçin Amerîka, çavdêrê siyasî, siyasetmedarê Kurd Doktor Mehmûd Ebas wê bi me re be li ser hêla Skype'ê. Doktor dema te baş, destpêkê xwendina te ji ev tevgere û biryarên ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî û Yekîtiya Ewropa hatî standin çi ye? Ez bawer dikim în gihana biryarekê hem yê Ewropa tev de û bi taybet Amerîka Ino ev grûpê ha îro wextê ku li hundirûyê Sûrî û Iraqê vê qeweta ha û vê hêza ha xurtbûnekê kar dike, ne bes weke gotî xetereke ji hundirûyê Rojhilata Navîn re, di dema werê de wê bibe xeterek li ser Ewropa û li ser Amerîka jî ke. Fa biryar îro piraniya wêna de Ji bonî de yanî xwe biparêzin ji vê dewleta hara, ji vê ew bê karin bêjin dewleta ku bê avakirin ya ku hûnî dixwazin ava bikin. Parastina wan a di niha de nû ve gihane biryarekê. Hinek dibêjin teban wê dibêjin ino em ê xine berjewendiya alîkariya hundirê Rojhilata Navîn de û bi taybet miletê Kurd de yanî Êzîdî de yanî Mesîhî de rast e ev biryar tê de heye belkî qerareke însaniyê di vir de weke mirovatiyê ye. Bes di bingeha xwe yê dûr de Amerîka Ewropa xwe diparêzê di rojê wenî de. Belê tevî vê yekê jî em wekî em dibînin lêdanên leşkerî li Amerîka destnîşankirî ne tenê. Derbarê vê yekê de yanî Bilfireh êrîşî DAIŞ nake, bi taybetî heger li Iraqê jî em li ser rast in. Sedema vê yekê çi ye? Eger biryar hatiba standin ku ev dewlet were hilweşandin. Doktor Mehmûd. Mixabin ji xwe problem di vir de ye. Ino Amerîka wextê ku di destpêkê de beriya vê bi çend sal wextê ku nûka şoreşa Sûrî hate avakirin û DAIŞ bi ser ket û xurt bû, Hingî Amerîka xwe şikil ser sekiniye û înformasyonê wana ser heme yanî gavê ku DAIŞ û Nusra tê de kirine ser hebû. Bes çima hingî nesekinan? Demekî ku bi daxwazîke wê kûrtir û ferahtir heye. Dixwest ev grûpê hayî yê terorîstî û rejîmê îro li ser di Rojhilata Navîn de herdû bi hev de hevdû bihêrivênin û kêm bikin weke gotî û di bi hêvî dikir ku ino weke ho bêjî grûpeke navnetewî di navbera îslamî de û neştimanî de bi taybetî derkeve di wir de. Bes ev Çima niha vêce hêjkê naxwaze, hêjkê di wê warî de ye ino siba wextê ku ev grûpa herê dîsa rejîmê weke Başar Esed yanî Hîlal Şîî wê dîsanekî kevne yanî seytereyê li menteqê timamî bikin li heremê timamî bikin. Bes ez zan dikim yanî xaleke gelekî giring Ewropî digihinê de û bi taybet Amerîkî dimeyzênin ino grûpa herî mezin ew miletê herî xurt îro di Rojhilata Navîn de yê ku karibin Yanî piştgirtiya xwe lê bigir, pişta xwe lê girêdin, bibe weke gotî dewleteka gelekî demokrat û ne irhabî û dijê irhaba bisekinê dewleta kurdî werê ye ya miletê kurdî îro ku karibê di pêşiya va irhabiya de bisekinê bê Yanî bê em ê bêjin bingeheke îslamî muteterif yanî bingeheke netewî gelekî muteterif. Ez bawer dikim û îro biryara wan ev derketiye gihane wê xalê û gereka ji miletê kurd dest pê bikin û miletê kurd yê herî îro demokrat e di minteqê de û yê ku hêvî heye û ti diktatoriyata ya ti sistêma irhabî wê qebûl neke di hundirê xwe de. Belê doktor te li Amerîka jî dimîne bêhtir ti rewşê jî dişopîne derbarê çapemeniya Amerîkî derbarê vê yekê de çi dibêje derbarê biryarên Encûmena Navdewletî derbarên biryarên Yekîtiya Ewropî derbarê vê yekê de çi behs heye di çapemeniya Amerîkî de? Bi rastî gelek miho xweşik vêna şirove bike. Heta roja ku berî biryara Barack Obama derkeve ino wela em ê li DAIŞ bixin. Di gelekî kêm di mîdya mî mîdya Amerîkî û ya Amerîkî de zê bêjim di gelekî gelekî kêm di mîdya Amerîkî de illa di wan nûçê internasyonal de hinekî behsa problemê di Rojhilata Navîn de dikirin. Bes dema wextê ku biryara Obama derket. Û weke ku dibînin çekê Amerîkî kete hundir wê problemê de. Te bi yanî bi bi giştî û bi kurî bi gurî gelekî yanî gur weke ku gotî tiştekî ku nûka Amerîkî pê bihisihê. Pir xurt li ser sekinî. Bes ser çi sekinî? Ser sekinî yek jê ino ev grûpa ha îro wê ne xeter bê ser Rojhilata Navîn ev xetera ji rojê welê re de ji ser Amerîkiyan. Ya di duwa wê xeter bê ser yanî ser cêşê Amerîkî ku bikeve hindir û de ev na mîdya gelekî bi ser biryara Barack Obama diçê ew dikarin bêjin Partiya Demokrat, Partiya Liberal jê yê ku naxwaze cêşê xwe Amerîkî bixe hindir û de. Xaleke dî gelekî ser disekinin xaleke dî li ser disekinin. Gelekî dimeyzênin inu inu fi'len Kurd ke ke hêzeke eskerî, leşkerî îro di Rojhilata Navîn de dikarê barê leşkerê Amerîkî re bê bi şertê ku alîkarîke amadîke çekdarî û Amerîka alîkariya balafirê Amerîkî li ser jê re hebin. Ev di vê xalê de dikeve wî warê wextê ku Barack Obama beriya demekê biryar da inu lazim e em grûpeke Yanî ne muteterif opozisyoneke ji Sûrî re ava kin, bes ez meyzênim ino ew vêje ew opozisyon ne bes ji Sûrî re ez bahor dikim ji bonî Rojhilata Navîn timam ye û Kurd wê wê opozisyonê bim yanî bimesilênin ji di nav Ewropiya de jî di cem Ewropiya û cem Amerîkiya jî. Mîdya li gerekî ser vê disekinê û gelekî didê xuyakirin ino îro Kurd Bi taybet yê herî milet yanî milet ke milet ke leşkerî yê herî nêzîk e îro ji demokratiya Amerîkî re û ya Ewropî re jikê. Gelek cara ceneralê Amerîkî ev na ser mîdya em ê bê CNN û yê BBC û hemî jikê wana ev xalê hadana xwe ya kirin îro Kurd yanî hevalê herî nêzîk in ji Amerîkî re di minteqa Rojhilata Navîn de. Belê doktor em ê werin li ser ew biryarên ji Yekîtiya Ewropî hatî derxistin dibêje, Yanî wê sizayan li ser ew kesên ku piştgiriya rêxistina DAIŞ'ê biavêje. Yanî tu nabîne ku ev biryar dereng hat. Yan ku tiştekî dî lê pişt heye ku dewletên dîn ketine li ser xetê ku ew jî piştgiriya DAIŞ'ê dikin. Derbarê vê yekê de tu çi dibêje doktor? Tawan dereng, dereng ev gelekî dereng e jî. Bes derengbûna wana bi nisbê ji wa re, bi nisbê ji Ewropiya û Amerîkiya re bi taybet, yanî ew bi xwe dixwestin ku halo dereng bê. Ku em meyzênin li tiştê alîkariya ku şoreşa Sûrî re kirin di wextê ku dest pê kirî heta roja îro, timam alîkariya wan e ji bo ne dem bimeşênin. Yanî ji Cinêvê bigire ya ewil û ya di duwa û kongrê hatine kirin û avakirina meclisê Encumana Sûrî û encum û îtîlafê hemî jî kete dimeyzênin ku ji bo nî dem bimeşê. Ev timam ew hat xwest ku ev dem bimeşê. Bes îro wextê ku ev beryar derxistina gelo xala gelekî giring û gelo wê wê zordestiyê li wa dewletê ku alîkariya DAIŞ û Nesra dikin wê ser wa bikin. Em hemû dizanin û ev grûpa ha nikarê vê qeweta ha û vê hêza ha û vê perê ha bênê bê ku dewletin hebin alîkariya wê bikin. Û dewletê axlebe dewletê ku alîkariya dikin dewletê derdorê ne. Yanî yê ereb in heye Tirkiyê jî be heye yanî tu nizanî kî yanî kîja dewlet alîkariya kîja grûpê dike illa wextê ku mihov ser bisekine yek bi yek her grûpek. Ev biryara ha wê bes di hundirwê DAIŞ û Nusra de bê wele biryar wê bibe qerarek ku û dextê bidê ser va dewletê ha di alîkariyê nekin. Alîkariya çekdarî ku ji war diçê yanî aborî ji war diçê yanî leşkerî ji war diçê. Yanî tu dimeyzênî ku ne yanî Nîzameke gelekî dewletî bana ev grûpê ha heqa zû fereh nabe. Ji sê hezara bibê 10,000 yanî ji ji Kilaşinkovê bibê di baba û çekê giran. Belê. Ev biryar em hêvî dikin ku ino Amerîkî û Ewropî biryara xwe ne di sînorê DAIŞ Nusra bibînin. Biryara xwe bidine ser dewletê derva û ew dewlet piraniya wana divê ez vê xalê bêjim bi rastî piraniya wana Alîkariya DAIŞ kirin vê tira dema talî de êrîşî ser Muharrema Kurdî kirin ji ber di xala va. Ewelen wextê ku tirsahan û haya Kurdistanek çê bibê evna gelekî naxwazin di warekî netewî de ev bedin dijê wê ne. Ya di duwa di xweşik dizanin û Kurd îro opozisyona herî xurt in wê li pêşiya îrhaba îslamî bisekinê. Ke îslama lîbral xweşik qebûl dike bes ya îrhabî qebûl nake. Ji ber vê najikê. Ew bi xwe dijminatiya Kurdan dikin di du wara de, di warekî netewî de û di warekî nû. Belê mixabin demê me nema. Gelek spas bo Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Amerîka li ser hêla Skype te me re bû. Gelek spas.